Îslama Kurdî, ew Îslama ku bav û bapîrêt me birêve bir, ne eva vê gavê ebayê xelîcî tînin û hîcaba wehabîya tînin û nizanim rihêt selefîya tînin yêt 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 Daiş û filanê tînin, ne. Îslama ka ka bav û bapîrêt me çawa bûn wesa. Bismillahirrahmanirrahim we bihi nestaîn. Wekî ya diyar her çendekê carekî rewac dê bo hindek kesa hête dan bi rêka bernamê taybet ku ev kesî tenê dê rabin hestê bisilmana bêzar kin û dê te'na li pîroziyet îslamê den. Wekî me dîtî vê carê jî çend axivnekê tatiye gotin ku yê dibûye sebebê wê çendê dilê bisilmana pê bêşîtin. Erê dobîn û seh keyînê ka rastiyek bi vê çendê heye yan jî dînê Xwedê Teala û bisilman ji ew henê diberîne. Wekî tê de gotin ku me îslama kurdî divêtin. Ev henê şûlê mamosteyê ayînî ye. Divêtin bo xelkî ron kin. Erê tiştekî heye bi navê îslama kurdî yan jî îslam hemî yek e. Da seh keyîne deqê di Qur'ana pîroz. Ku Rebbil Alemîn Ezze we Cel kerem ke tu dibêjtin, Înne dîne îndallahîl îslam. Hindî ku ayînê Hilbijartiye, ew ew ê ku Xwedê Teala yê pê razî, Îslam û paqij e. Û Rebbilalemîn yê bi vê razî bûyî. Ku bîte ayîn bo me û em ser eva hinê biçîn. Yanî dînê her hemî bisilmana yek e ku Îslam e. Tiştek nîne bi navê Îslama Erebî yan jî Îslama Tirkî yan jî Îslama Kurdî. Em hemî birayê têkîn û dînê Îslamê dînê me hemiya ye. Û ji bîr nekeyn, Rebbilalemîn Ezze we Cel Di Qur'ana pîroz de kerem ke tu dibêjtin, Înne hazîhî ummetukum ummeten wahîde. Hindî ku pêxemberê di Xwedê ne, her hemî dînê wan a êk e. Û her kesekî li dîvçûna van pêxembera biketin, dînê wan a jî her hemî a êk e. Çi ye? Îslama paqij e. Her pêxemberekî hat bîtin, dawa kirî bi wê çendê ku îbadetê Xwedê Teala bi tenê bikeyin û Îslam bîte menhecê wan. Û Rebbilalemîn çi got? Gotê we ene Rebbukum fe'budûn. Û ez Xwedayê hewe me û îlahê hewe me û îbadetê Xwedê Teala bikin. Îzen Îslam milkê kesekî nîne. Belku Îslam dînê Xwedê Teala ye û menhece bo hemî bisilmanan danayî. Û ji bîr nekeyin. Vê axivina xwe de dibêjîtin Me îslamek nevêdin ku afret eboy bikene ber xwe. Taban ev henî Xwedê Teala ya gotî. Dosa kêne deqê Qur'ana pîroz. Wekî Rebbil Alemîn Ezze we Cel kerem ke tu dibêjtin, Weliyedribne bixumûrihinne ala ciyûbihin. Rebbil Alemîn behsê afretê di misilman diketin û dibêjtin bila ew dersûkê di xwe ser serê xwe û stoyê xwe sîngê xwe de berdene xwarê dadparastî bin. Îzen Rebbilalemînê hîcab ya ferz kirî û ya kiriye dîn bo afretê di bisilman. Taban negotiye vî şêwazê henê yê ebayî bila yê kurdî bîtin yan jî yê erebî bîtin yan jî yê tirkî bîtin nexêr cilûbergek e ku ji nîveka serî heta binê piya dê afretê parêzîtin û ev henê Rebbilalemînî ya diyar kirî. Îzen vêrê jî me nîne hîcaba kurdî. Û her kesekî hîcabê bidete pal xwe, nexêr ev henêya xelet e, belku Rebbilalemînî hîcab ya danay ku ji nîveka serî heta binê piyê afireta parastî bîtin. Ji ber hindê her gavek afiretê ev cilkê henê kire ber xwe, ji nîveka serî heta binê piya xwe parast, ev e wê Xwedê Teala yê ji xwe razî kirî biîznîllah. Û herwisa di axivina xwe de dibêjîtin, Me îslamek nevêtin ku rihêt selefiya îna bîtin. Taban ev henê cihê daxê ye. Gelek cara Behsê wê çendî dikin ku kesê di şara zane û mutheqef in û rewşenbîr in û xwedan şehade ne, ema heta ev rûke tênegihiştine ku peyva selef yanî pêşîn, yanî em dîvçûna Pêxemberî sallallahu aleyh weselem û sehabiya dikeyn. Ji ber hindê ew kesê ku rihê di xwe berdetin, eve ji ber hindê yê diberdetin ku Pêxemberî sallallahu aleyh weselem rihê di xwe yê diberdayn û sehabiya rih pê vebûn û her mamostayekî Kurdistanê de û dînê Xwedê Teala belav kir tu seh kerê rêt xwe yê di ber de ji ber Xwedê Teala. Îzen ev henî îstîza bi her hemî mamosteyê ayînî û bi her hemî musulmana. Taban hesta bisilmana bi van axivnê tenîstkêtin. Yanî tu bizane Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh ve sellem yê gotî. Ufu liha we qassu şewarib hîn rêhêt xwe berden û simbêlêt xwe bitiraşin. Ev henî sinneta Pêxemberiye sallallahu aleyh ve sellem belku wacibeke ku ev kesê tenê cêbecê dikin. Û ji bîr nekeyin. Her ev kesê tenê bûn ku mamostayêt Ehl-i Sunne û Cemae bûn û dîvkeftiyêt selefêt ummetê bûn ku bûyne sebebê wê çendê ku pêşmerge beramber DAIŞ'a birawestin. Heta ev mamostayek tenê bûn. Li ser mînbera gazî dikir û digot, ew pêşmergê ku dijî DAIŞ rawestiyayîn, ev ê tenê yê cîhadê dikin. Û her ev mamostayê tenê bûn digotin, eger ev pêşmergê tenê beramberî DAIŞ'a giyanê xwe ji dest da ev ê tenê şehîd in. Îden ev roke pêdivî naketin hindek kes bihên hesta bisilmana bêzar kin û wana eciz kin û teb'en ev ê hinê ne şûlê wa kesa ye belku şûlê mamostayê ayînî ye ku fetwayê bidin û axiftina xêrê wî ya dirist bêjin ji ber hindê ji ev roke wê ve Bizanin hindek kesê tê şev û roja bi xwendinê ve dimijîlin û berevaniyê ji dînê Xwedê Teala dikin. Û her tiştekê bête gotin yan bête kirin ku muxalifî şerê Rebbilalemîn bîtin ev kesê tenê dê ya rast û ya heq bo xelkî diyar dikin. Daxwazê ji Rebbilalemîn dikim Rebbilalemîn hîdayeta me bidet û me beref ya baştir ve bibetin. Welhamdulillahî Rebbilalemîn.